Antoloji Dengbêjan, Dengbêj Raso, Ömer Güneş, İbrahim Şahin, Weşanên Nûbihar. Pirtûka ji rêza antolojiya dengbêjiyê ya Ömer Güneş û İbrahim Şahin a bi navê Dengbêj Raso ji Weşanên Nûbihar derket. Ömer Güneş ji navçeya Vartoya Mûşê ji gundê Goma Çavûş e. Di sala 1977 de hatiye dinê. Li bajarê Stenbolê li zanîngeha Marmarayê beşa hiqûqê quta kir. Ji 2004 û vir ve li Stenbolê parêzertiyê dike. Demeke dirêj li ser wêjeya dengbêjiyê li kolînan dike. İbrahim Şahin jî li Gundemîrayê Vartoyê di sala 1977 de ji dayîk bûye. Li zanîngeha Erzeromê beşa programdanî xwend. Ji sala 2001 vir ve li Almanyayê dijî û li wir karsaziyê dike. Li ser wêjeya dengbêjiyê lêkolînan dike. Pirtûka Dengbêj Raso bi awayê rêza antolojiya dengbêjiyê hatiye amadekirin. Ev pirtûka ku cîlda yekem e destpêkê di derbarê jiyana Dengbêj Raso de hin agahî û bîranînan vedibêje. Di berdewamiyê de jî stranên ku bi dengê Raso nemirbûne ji kasetan bi awayekî orjinal hatine deşîfrekirin. Nivîskarên vê pirtûkê mebesta xwe ya amadekirina vê xebatê bi van hevokan vedibêjin. Awaz û septa dengbêjan di teyîbê malan de, minûbîsê rêyên gundan de, zevî û mêrgan de her tim fenanî çavkaniyan diherikî nav xeyalên me. Xeyalên me bi kulamên dengbêjan dewlemendtir dibû. Dengbêjî ji bo me her tişt bû. Müzik bû, awazên xurt bû, evînî bû, mêrxasî bû, edebiyat bû, dengê xwezayî bû, kewandina dilên birîndaran bû, gerdûna xeyalan bû. Sebra dê û keçan bû, destanên mîtolojîk bû, hêza müzik û dengbêjiyê em ji nû ve ber bi xwe vekişandin. Em ketin pey edebiyata dengbêjiyê. Pirtûk ji 5 beşan pêk tê. Kulamên dengbêjan li gorî neveroka wan hatiye dabeşkirin û bi rêzê kulamên serhildanê, kulamên evîniyê, kulamên li ser şer û pevçûnên navxweyî eşîrî, kulamên li ser xwezayê, ramanê, jiyanê û destan bê ku guherînek di peyvên wan de bêkirin, bi formê resen di pirtûkê de cih digirin. Lê xwendevan beriya biherike nava van kulaman jiyana Dengbêj Raso hîn dibin. Dengbêj Raso di 1902 de li Îdirê gundê Kerîm Beyliyê jî dayîk bûye. Ji eşîreta Bekirî ji qebîleya Şolka ye. Navê bavê wî Welo, navê diya wî Hefsê ye. Bi tevahî 6 xwişk û biran e. Apê wî Evdoyê Dengbêj, Dengbêj Gulê û Evdalê Zeynîkê gelek caran bi hevra kulam stran e. Tê vegotin ku rojekî Gulê tê Kerembeyliyê mala Evdo. Jê daxwaz dike ku ciwanên malê jî kulaman bistrên. Evdo jî birazî xwe Raso nîşanê Gulê dide, Raso wê çaxê 8 salî bûye. Gava Raso bi dengekî bilind diqîre, Gulê heyrî dimîne û bi henekî dibêje: Hey belqitiyo, te perda guhê min qetand. Gulê dengê Raso diecibîne, qabiliyeta wî dibîne û dibêje: Evdo, li vî birazî xwe miqatebe, wê dengbêjek zor jê derê. Herçî qas Dengbêj Raso gelek stran striya jî, lê vê gavê tenê 120 kulamên wî tên zanîn. Lawê Raso Evdikerimî dibêje Raso 6 an 7 helbestên cigerxwîn kiriye kulam û striye. Lê mixabin qeydên van kulaman tune ne. Ev pirtûk ji bo kesên dixwazin lêkolîn li ser dengbêjan û kulamên dengbêjiyê bikin çavkaniyeke hêja ye.